Yanî dîsa em vedigerin ku pirsgirêka Kurd tim û daîm li Enqereyê. Niha Tirkiye ji destpêkê de xwe dibîne yan hebûna xwe û tunebûna xwe pirsgirêka Kurd bigirê dide. Dibêje ku Kurd hebin em tune ne. Ku Kurd tune bin ji xwe em hene. Yanî li ser vî asasî siyaseta xwe birêve. Pirsgirêk ev yanî. Eşkere dibêjî dibê em ti sîstema qebûl nakin ji pê vî ku temametî dawiya yanî girêdayî Şamê bin, ne çeka kesî hebe, ne sîstemek rêveberî be ya siyasî be ti sîstema jî qebûl nakin giş girêdayî Şamê be û Şam yek dewlet û yek elem û yek artêş û yek aborî bi gişî be û yek rêveberî. Mesela di NATO de yanî NATO ji 52 Tirkiye tê de heta ana yanî çawa kirî ew siyaseta NATOyê di herêmê de xweşik pêk nanî ye. Yanî ne wek dewletên heyî ê NATOyî ku hene bi wî rengî nekirî. Yanî tim û daîm bi siyasetek muzdewec kar dike.